Li gorî ku wî jî digot, digot min dît ku Kurdayetî li vir qedexe ye, stranê kurmancî qedexe ne, tiştê ku bi kurdî bin hemû qedexe bûn. Ji ber wilo çû Libnanê ta ku karibê wilo bi azadî hunera xwe derxînî. Li wê dê komeleya Newroz ava kir. Dor 40 42 kesan pêk dihat, keçik û xortên Kurdê Libnanê û hinek ji wan jî ne Kurd bûn jî ew jî di firqê de bûn û wê çaxê ava kir û bi rastî pir bi ser ket. Navê wê Firqet Newroz El Kurdiyye Lil Funun Şe'biyye bû. Pir em bibêjin firqak şihirî yanî di wê demê de. Bi erebî jî digot car cara li ser televîzyonê Libnanî li ser eger hefleya carek cara hinin biranê me ya ereba hinek hebana meselen hazir bûbana stranek di do erebî digotin. Gelek stranî yê erebî hene. Stranê erebî ji hunermenda jî çêkiriye. Wê Semîra Tewfîq stran jêr çêkirin. Gelek stran stranê erebî ji hunermendê mezin re çêkir. Gelek mezûfatê musîqî çêkirine ji hunermendê pir mezin re. Ji zêdî 13 mezûfê em bêjin bi bisqê ji Ziyad Rehbanî re çêkiriye.